Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz di sûrê Humeze di ayetê mayîn de, ayetê ji ayetê çara heta niha de wiha ferman dike dibêje Estaizu billah. Kella leyunbezenne fil hutame ve ma edrake mel hutame narullahil muqede elletî tettali'u alel ef'ide inneha aleyhim mu'sade fî amedin mumeddede. Naxêr, bila wê hizrê neke. Bi rastî ew ê di hutameyê de bê werkirin. Erê ma tu çi dizanî ku hutame çi ye? Agirê Xwedêyî pêketiye. Ew agirê ku ser dilan digire. Bi rastî ew agir li ser wan girtî û dadayî ye. Bi stûnên dirêjkirî ve girêdayî ne. Di destpêka ayeta çara de Rabbê Alemê gote kella. Malûm e dema ku tê gotin kella beriya wê tiştek derbas bûye, her wekî tê gotin bera dev ji wê berde, ne wiha ye, bera wisa neke. Tedî malûm e ayetê derbasbûyî de me behsa wan însanê ku maldar in, dolemend in, bi malê xwe quretiyê dikin, xwe ji însana xwe meztir digirin, ji însanê ku qels in, feqîr in xwe ji xwe biçûktir digirin. Me behsa wan însana kir. Ewan însanê ku zan dikir zan dikirin ku bi sebûneta malê xwe ew ê li dinyayê ew ê bimînin û namirin. Rabbê Alemê got, Bira ew ji vê fikr û ramana xwe dev jê berdin, ne wiha ye. Ê ew ê çi bibe? Leyunbedenne fîl hutame. Rabbê Alemê got, Ew ê bi rastî ew ê di hutameyê de bên werkirin. Rabbê Alemê wanekê bixe hutameyê de. Malûm e di Qur'ana pîroz de gelek navê cehennemê hene, yek ji van jî hutame ye. Hutame mana ku ew tiştê ku têne avetin navê de ê ku dişkîne. Dişkîne. Yanî perçe dike weke bêjin. Te dî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî di vê mijarê de di hedîske xwe de dibêje, dibê roja qiyametê ew ê milyaket bi wan kafira bigirin, te dî çawa dar û êzingê ku dirêj in nakevine sobê de, em li ser çoka xwe dikine du qet, em dişkînin, ji bo xatirê bikev avêtin nava sobê agir de, her wiha roja qiyametê jî Rebbê alemê ew ê wan însana bişkîne di wê cehennemê de, ji bo vê yekê ji vê cehennemê re hatiye gotin hutame. Dîsa balkêş e ku ev peyvika nebeze hatiye bikaranîn. Malûm e nebeze mana avêtina nava tiştekî ye ku însan bavêje. Îdî malûm e ev kelîma han, ev peyvika han ji bo avêtina tiştê bi qîmet tên bikaranîn. Tiştê bi qîmet. Yanî ew însanê ku serdemî malê xwe em bêjin xwe bi qîmet dizane ku tu qîmet im. Yanî weke malekî bêqîmet ew ê bête avêtin nava agirê cehennemê, agirê dojê. Ew û ew malê ku qîmet didayê de. Ew ê bi hev re bên avêtin nava dojehê, nava cehennemê. Ew însanê ku serdemî malê xwe xwe mezin dihesiband û însanê dî biçûk dihesiband, ha ew însanê hanekê Rebbê alemê ew ê wisa weke yanî malekî pîs, heqîr ew ê bête avêtin ji te re bêjim nava cehennemê. Tê malûm e me got evan însana xusûsîyeteke wayî dî jî hebû ku. Di pey însanan de xeber didan, wan biçûk em bêjin dihesibandin, xîbeta wan dikirin, di heqê wan de xeber didan, xeberdan dianîn û dibirin, ha ev însanê hanekê bi vî şeklî ew ê bi cehennemê bêne ezabdayîn. Îdî Rebbê Alemê got, Wa ma edrake mel hutame. Yanî erê ma tu çi dizanî ku hutame çi ye? Malûm e di vir de Rebbê Alemê meznantiya vê hutamê dixwaze me bide fêmkirin. Evan însanê ku bi vî şeklî ev neqenciyê han kirine ku Rebbê Alemê ê wan bavête nava agir, yanî Rebbê Alemê yanî dixwaze ku wê me bide fêmkirin. Îdî malûm e di vir de ev pirsa hanekê yanî haşa Ne ku Xwedê nizane ji însanan dipirse, ji pêxemberê me aleyhisselam dipirse. Yanî mezdantiya vî îşê hanekê dixwaze bide fêmkirin. Tê carna em jî di xeberdan û gotinê xwe de em dibêjin, em dibêjin ma tu zanî te çi kiriye? Ma tu zanî? Meqseda me ji vê pirsa hanekê ne ku em nizanin yanî wî însanî ya jî wî însanî yanî meqseda me em wî însanê bidine gotin ku ka çi kiriye. Meqsed ji vê tiştekî zehf mezin kiriye, zehf giran kiriye. Ji bo vê yekê yanî mesela bijî ka dizanî hota me çi ye malûm e me got hota me yanî agirekî alavekî pêtiyekî zehf mezin e ku însana dişkîne. Agirekî wiha rengî ye, zehf em bêjin dijwar e. Te dît yanî yanî di dinyayê de dema ku em bêjin şewat çêdibin şewat, tê şewat ne hindik hene. Şewata jê pirtir jê pirtir. Î dibêjin dibêjin di zimanê tibbê tibbê de dibêjin şewata em bêjin dereca yekem. Dereca duyem, dereca sêyem. Dereca sêyem dereca herî bilind e. Îdî ew qas dişewite îdî em bêjin tê dereceke wiha ku îdî ew çerm yanî îdî ji te re bêjim êş û elemê his nake. Ji ber ku yani temamê hucreyê wê hatine şikestin, hatine şewitandin. Di însan jî bi wê hutamê ew ê temamê azayê wî ew werine şikestin, ew werine em bêjin ew kirin şewitandin. Îdî Rebbê Alem bêje wa ma edrake mel hutam ma tu zanî ew hutame çi ye? Di Qur'ana pîroz de dema ku ev fi'la edreke yudriku ev fi'la han derbas dibe eger bi sîga madî be weke wa ma edrake sîga madî be di pey de mana wê tê tefsîrkirin. Ku em bêjin bi mudarî be nayê nayê em bêjin mana wê ne cewaba wê tune. Tê her wekî di sûrê lê Qedr de tê Rebbi Alemin got we ma edrake ma leyletul qedr tu zanî leyletul qedr çi ye? Di pey de Rebbi Alemin got leyletul qedrî xeyrun min elfî şehrî. Yani leyletul qedr yani Rabbi Alem pirsî ha di vir de yani cewaba wê neke Rabbi Alemê da. Yani weke bêjê tu nizanê çiqas ew şeva leyletul qedrê çiqas qedr qedr qedrê bilind e tu nizanî ew qas ew ma tu zanî. Çi got çi? Got ji em bêjin ji hezar şevî bi qîmet mehî bi qîmettir e. Îdî di vir de jî Rebbê Alemê got, Wa ma edrake mel hutame ma tu zanî hutame çi ye? Yani yani tu fêhma xwe bi eqilê xwe tu nizanî bi tenê got Rebbê Alemê ji te re bêje wê demê tê bizanimî got hutame çi ye? Îca Rebbê Alem got Narullahil muqede. Ew hutame, ew agirê Rebbê Alemê ye got, agirê Xwedê ye got, pêketiye. Narullah ev agirê Xwedê ye. Agir ku ji teref Xwedê ve hatiye pêxistin. Malûm e di dinyayê de gelek agir hene. Lê carna hinek agir hene, ferz kim agirê ocaxê heye, ê tifkê heye. Mesela agirê ku hesin, hesin em bêjin dihelîne heye. Malûm e jê re herarete ku alav û pêtike zehf bilind, zehf mezin lazim e ku wî hesinî em bêjin em bêjin yanê bihelîne. Îdî ev agirê ku Xwedê pê xistî. Narullah ev. Ne weke agirê dinyayê ye. Ji te re bêjim ne wisa agirê weke agirê dinyayê ku em bêjin em bêjin bitefe herareta herareta wê nakê. Têhna wê, pêtiyê wê kêm bibe ya jî bibûre. Ne wiha ye. Yanî ev agirekî wiha ye ku agirê Xwedê ye. Got hedîsa pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam got pêxemberê me gotiye gotiye cehennem hezar sal Rabbê alemê pê xistiye ew agirê cehennemê heta sor bûye. Hezar salê dî jî hatiye pêxistin heta spî bûye. Hezar salê dî hatiye pêxistin heta reş bûye. Dibe vêga ew agirê cehennemê reş e. Tê malûm e ku sor be şewq û ronayî ye. Lê belê eger reş be tu ti cihî nabînî lê belê tu dişewitî neûzûbîllah. Di Qur'ana pîroz de di temamê Qur'anê de Bi tenê di vê ayeta han de Rabbê Alemê gotiye Narullah, agirê Xwedê. Çima jî? Ji ber ku evan însanê ku bi malê xwe quretiyê dikin Rabbê Alemê ewqas ji we aciz e, ewqas hij wan nake. Yani ew mal Rabbê Alemê daye, malê Xwedê ye, li hemberê Xwedê bi malê Xwedê quretiyê dikin. Tu malê malê kî quretiyê dikî? Ev mal malê Xwedê ye. Û tu rabî tu xwe mezin dihesibînî, tu xwe qure dikî, xwe ji însana mezin dihesibînî. Ha Rabbê Alemê ji bo van însana yani ji wan ewqaş diqehere, dikeribe gotiye Narullah. Îca wesfê wî Narullahê jî çi ye? Wesfê wî jî, wesfê wî agirî ku ji van agirê dî çawa tê ferqkirin cuda ye. Elletî tattali'u alel ef'ide. Ew agirê ku ser dilan digire, ser qelba digire. Yanî yanî qelba qelba dişewitîne. Qelba dişewitîne. Malûm e êşa qelba Êşeke zehf giran e, malum e dinyayê jî dema ku êşa qelb çêbû ev mana wê meseleke muhîm e, meseleke muhîm e yanî ji bo însana di wê dinyayê de jî ji te re bêjim ew ê ji wir dest pê bike. Yanî ev agirê han agirekê bi aqil e ne weke agirê dinyayê agirkî serserî ye. Agirê agirkî serserî ye. Kî destê xwe bidiye de nabêje tiliya te ye, destê te şewtîne. Lê belê ev agir mişteriyê xwe nas dike. Kî dişewtîne wan nas dike û ew ê ji kur dest pê bike wir jî zane. Yanî zane ku ew ê ji kur dest pê bike. Ji kur dest pê dike ji qelbê mirovan. Çima jî? Ji ber ku ciyê îmananînê jî qelb e û ciyê kufrê jî qelb e. Malûm e însan derba xwe ji qelbê xwe distîne. Dema ku te îman anî, qelb îman tîne, te bawer nekir, qelb bawer nake. Ha ji ber ku kufr ji wir dest pê kiriye, nîfaq ji wir dest pê kiriye, Ji bo wê yekê Rebbê Alemê ji wir dest pê dike yanî ku em bêjin yan dest pê ezaba ezabdayîna însana êdî malûm e îca ku tey çawa ku qelb li dinyayê jî çawa ku em bêjin diêşe însan dikuje ji wir jî însan di wir jî tê kuştin û em bêjin di cehennemê de. Îca ev ev agirê hanekê Rebbê Alemê ji te re bêjim yanî wisa çêkiriye ku xelqê ku em bêjin wan wisa dişewitîne nas dike. Ji wan bi kîn e, bi nefret e. Tê Rebbê Alemê di ayeteke dî de gotiye Estaizu billah. Tekadu temeyyezu minel gayz. Dibêj kîn û qehra xwe hindik maye biteqe. Ew qas ji însanê gunehkar tijî ye. Heta Rebbê Alemê di ayeta Quranê cîkî de dibêje, dibê Rebbê Alemê gazî cehennemê dike, dibêje, Helîm tele'tî, ey cehennem ma tu tijî bûyî, bes e. We teqûlû hel mîn mezîd, dibê ya Rebbî ma hê jî tune ye, hê jî ji min re bîne. Yanî ji te re bêjim çiqas hebe bîne. Ji min re ne pirsgirêk e. Çiqas hebe ez ê wan bişewitînim. Yan jî yan jî maneke wê dî jî heye. Bêje hê jî hê jî heye. Yanî weke bêje ya Rabbî ma xilas nabin. Evqas însanê kafir ma hebûn. Hê jî hê jî hene qey. Hê jî hene. Yanî maneke dî jî dibe ku ev be yanî weke bêje. Ma hê xilas nebûn ya Rabbî ev manayê ha jî tê. Îca malûm e di wê ezabê de ew ê heta heta bimînin. Her wekî Rabbê alemê ku gotî Estaizu billah La yemûtu fîha we la yehya. Ne dimirin ku xilas bibin. Yani kam bimirin malûm e nexwe ew însan bimire ji te carna Xwedê şîfayê bide nexweşiyê nexweşiyê hazira guhdara teveka înşala. Dema ku hinek nexweş êşa giran dibe, em bêjin Rabbê Alemê di heqê wî de ê xêr bike. Yani meqseda me çi ye? Rabbê Alemê canê wî bistîne ji vê eziyeta han ew jî xilas be û malbata wî jî xilas be. Îdî cehennemê de însan namire ku ji wî haletî xilas bibe. La yemût namire. Û wela yehya ne jî sax jî namîne. Hem dîsa tê kuştin. Lê belê ew kuştina wî, ew mirina wî, ew mirina wî nakê yanî ne mirineke ebedî ye, demborî ye. Çawa jî her wek ayet gotiye Seyyid Billah İnnellezîne keferû bi âyâtînâ sewfe nuslîhim nâran kullema nadicet culûduhum beddelnâ culûden gayreha liyezûqul azab. Neûzubîllah. Dibê bi rastî ewan însanê ku ayetê me înkar dikin em ê wan bixine cehennemê de, bixine agir de. Kullama nadicet culuduhum. Çi zemanê ku, çi zemanê ku çermê wan dişewite. Beddelna culuden gayraha. Em bi çermekê dî wî nûjen dikin, nû dikin. Çima jî? Liyezûqul ezab. Ji bo xatirê ezab tam bike. Çimkî însan got mir carekî tenê wî ezab bibîne. Lê belê evan însanê got bi, bi, bi sala wan însanê mezlûm û belengaz dikujin, şehîd dixin, bombe bi ser wan de dibarînin, zaroka, pîreka, heta bi heywanata, bi heşerata teveka dikujin. Gelo carek mirin ji bo vanekê ne hindik e? He? Careke tenê bimirin û xilas bin. Tiştê wiha tune ye. Ew ê heta heta wê sax bibin bimirin, sax bibin bimirin. Êdî divê evan însanê di nava cehennemê de ne dibê dibê ji ew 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 milyaketê ku wezîfa wî cehenneme ji wezîfedarê wir e Jê re dibêjin, Wenadew, gazî dikin ew însanê cehennemê, Ya Malik, bi ey Malik, liyaqdi aleyna rabbuke, qale innekum makithun. Dibêje, yanî bere Rabbê te, Rabbê te ha, bere îşê me xilas bike. Yanî weke bêje, me bikuje, me bikuje da ku em xilas bibin. Qale bê Malik bê Malik ji we re dibêje innekum makithun bê nexêr hûn ê heta heta hûn ê di vir de bin. Yani kemê jî ev însanê han mirinê dixwazin. Lê mirin jî bi destê wan nakeve. Namirin jî ew xwest ew jî xwestekeke xwesteka wan e kê nayê pêkanîn Ew ê helak bibin, ji te re bêjim di wê ezabê de daîm ew ê sereqet ew ê bimînin. Êdî malûm e feryad û fîxanê wanekê çiqas jî ew dibin. Yani malûm e kes kes di wanekê nayê rehmê û heta dibêjin ew vê xwesteka han dibêjin ji malik re dibêjin ka bera Rebbê te îşê me xilas bike me me bikuje dibê malik cewaba wan nade bersiva wan nade. Piştî hezar salî bersiva wan dide. Piştî ev jî ezabekî mezin e. Tu tiştekî dixwazî lê cewaba te jî pêre pêre nayê. Piştî hezar salî. Dî ew cewab jî ev e, hûn ê seraqe daîmî hûn ê di vir vir de bin. Ji te re bêjim ti carî hûn ji vir hûn naderkevin hûn ê di vir de bin. Îdî Rabbê Alemê dibêje înneha aleyhim mu'sada Bi rastî ew agir li ser wan girtî û dada ye, yanî cehennem li ser wan hatiye girtin, hatiye girtin, hatiye dadayîn, yanî di wir de her wekî hatine ji bîr kirin. Çike dema ku te cîkî ser wî kilît kir, te qefil kir, te dada, ma ma tu li wir veyî. Yanî kes pirsê bi te nake. Yanî weke'ennehu têne ji bîr kirin. Her wekî ayetê Rabbê Alemê ku dibêje Estaizu billah Felyewme nensahum. Kema nesû liqaa yewmihim hada. Ewan însana têne ji bîr kirin çawa ku ji te re bêjim yanî vê roja me wan ji bîr kiribû. Ya jî ayeteke dî dibêje Rabbî alemê çawa ku wan ayetê me ji bîr kirin em jî îro em ê wan ji bîr bikin. Ewan însana ayetê me, dînê me ku sebebê ku hatine dinyayê çi ye tev ji bîr kiribûn. Her wekî serê ayetê digotin yehsebu enne malehu exleda. Zan dikir ku ev malê wan ew ê daîmî wan di cehen di dinyayê de bihêle namirin. Ya ku mirin mirin ji me re heye em namirin em ê daîma me li vê dirê bin. Weke bêjê mirin layiq û babetê feqîra ye ne yê zengîn û dolemend e. Em dolemend em namirin. Yani em bimirin jî dîsa me herine cîkî xweş. Tirî her wekî di dersa me ya derbas bûyî de ku me behs kir ji we re. Ev Fîrawun, Fîrawunê Misrê dema ku dimirin beriya mirina xwe mezelê xwe çêdikirin. Îdî malûm e zêrê xwe, xişrê xwe, xizinê xwe tev jî dayîn dixist nava mezelê xwe de. Dizanin nava de ku em ê vêga bimirin, piştî ku em mirin pêre pêre em ê dîrek herine cenetê. Hani em, em ticarî em li wir jî ev ê dîsa em zengîn, dîsa em dewlemend in. Xizmetkarê xwe re jî bi xwe re dibirin, xulamê xwe jî bi xwe re dibirin. Heta pîrekê xwe, kufletê xwe jî bi xwe re dibirin. Digot pêre pêre ji xwe em ê em ê sax bibin. Îdî wê rojê Rebbê Alemê dibê têne ji bîr kirin. Wê roj têne ji bîr kirin ew însan. Yanî kes bi wan kê re eleqê nake ew ê ku dinyayê de Rebbê xwe ji bîr kirine. Ji te bêjim ma îşê wan, karê wan bûye dinya, bûye malê dinyayê. Rebbê xwe ji bîr kirine, îro jî ew ê bîne ji bîr kirin. Yanî ji bîr kirina xwe de çiqas tiştekî giran e, musîbeteke mezin e. He, fî emedî mumeddede. Bi stûnên dirêjkirî ve girêdayî ne. Îdî malûm e derî ser wan hatiye girtin. Di nava wê wê ciyê girtî de, wî ciyê reş û tarî û agirê reş de dest û lingê wan jî hatine girtin. Yanî tu umîda wan namîne, tu hêviya wan namîne ku ji vir derkevin. Îca di derheqê vê um û umûdîn mumeddede, emedîn mumeddede, malum hinek hinek alimê qiraetê umûdîn umûdîn jî xwendine. Ez neşaş bim îmamê şeşa îmamê qiraetê Hemza û îmamê hefta Kîsaî ev emedîn bi cem'ê xwende umûdîn xwendine. Îca malum e umûdîn ya emedîn mumeddede mana gotine Îbn Abbas gotiye meqsed ji vê ku ew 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 stûnên dirêjkirî gotina ewan hefsarê ku hatine xistin stûyê wanakî yan jî ewan ewan zincîrê bi lingê wan ve tê tê wê manê yan jî gotine fî amedîn mumeddede gotine ew însanê ku di cehennemê de ne ezab dikişînin bi van stûna ew ê bên derbe ew ê derba li wan xin yanî li wan xin bi wan stûna. Yan jî gotine ev ê ezabê hayê dirêj be dirêj yan jê re dawî tune daîmî ew ê ev ezaba hanekê ew ê bibînin. Vî şekilî gelek mane ji vê ayeta hane hatiye dayîn. Dî malum e çiqa kîjan maneyê jî em bigirin mana ku ev însanê han di wir de ew ê daîmî bimînin yani hêviya wayê ku derkevin umîda wan namîne Di wir de Rabbê Alemê xwe bi mifta û bi qefla wan bi girê bidin û bi ezabê didin ezabdayîn ew ê stera qet wir de bin. Îdî malûm e gelî temaşevanên hêja guhdarên ezîz. Ha wê demê eger ku hal û wext ev ezabê hanekê heye, Rabbê Alem ev ezabê hanekê her wekî tîne ber çavê me zindî ye em lê dimeyzin. Wisa uslûbeke wiha Rabbê Alemê ji me re gotiye. Îdî rabin em tev, em hişê xwe bidin li serê xwe, bê emrê me ku derbas dibe. Em ro bi ro ber mirinê ve diçin, hişê xwe bidin li serê xwe. Ew malê ku Rebbê Alemê daye me, em bêjin çiqa Rebbê Alemê ji wan diqehere ku bi serdemê malê xwe xwe mezin hesibînin, werin em vî malê xwe, serweta xwe, em bi riya Xwedê de înfaq bikin. Rabbê alemê li dinyayê jî heyateke xweş serdemê vî malî nesîbê me dike. Mesela însanê dolemend. Li xaniyê xweş dijîn, erebê xweş siwar dibin, vedixwin, dixwin, cilê xweş xwe digirin, xwe dikin. Kemê dünya wa jî xweş derbas dibe. Eger wî malê di oxira xwe de heqê wî jî bidin, çawa ku dünya wa xweş derbas dibe, axireta wan jî ew xweş derbas dibe. Îca Rabbê alemê me bigerîne ji wan kesê ku malê helal dide wan, wî malê jî di oxira Xwedê de înfaq dikin, ji te re bêjim sedeqa didin, ew mal wan qura nake. Wan ji ya Xwedê dûr nake, me ji wan kesa binivisîne înşallah. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.